خوندکارên Pola Kurdiye zankoya zimanzaniya Moskowayê ezmûna xwe yê dawî didin. Arast ew li ber mamosteyên zankoyê tezên xwe yên dîplomayê diparêzin û dibin derçû. Ji ber koronavîrusê xwendekar bi şêwazeke online ezmûrê didin. Ji xwe ji 10 xwendekarên Pola Kurdî tenê 5 kes li Moskowayê ne. Mamosteyên zanko ji xwendekaran zêdetir bikelecanin. Lewra di dîroka zanistiya Rûsyayê de ev yekemin carek û Polekê Kurdnasiyê bakalorya werdigire. Ji pola yekê heya pola çaran, mewhînî zimanê Kurdî û hemû mijarên tewrîkiyên kurdolojiyê kirin. Wan duwarên çand û huner û aborî û erdnigariya Kurdistanê de perwerdeyekî baş dîtin û ezmûnên xwe jî pir baş dan. Em pê serbilindin. Min bawer nedikir, baweriya min tune bû wekî zarê rûz bikaribin zimanê me baş tê biçin, hîn bibin û ez ji karê xwe razî bibim. Lê ev 4 salan min emekê xwe dît. Ji wan 10 zarokên 10 xwendevanê ku vê zankoyê da dersê xwe birin, ji wana kêmî kêm 6 kes dikarin di warê kurdolojiyê da pêş te herin. Они будут работать. ئەو ئێدی پسپۆرن لەسەر پەیوەندیان رووسیا و کوردستانی یا گرنگ ئەوە گۆ ئەوێ وی واریدە کار بکەن ئەس گەلێکی مەمنونم ji ئەنجامێ نەتەنێ ji ber ku ew bi serkeftî bûn derçûn ji ber ku ew ê di praktîkê de jî wê bibin pisporên sûdmend. И дальше будут по этому направлению работать. Di vê zankoyê de xwendekaran fêrê nêzî çil zimanên cîhanê dikin. Zimanê Kurdî tenê di vê polê de dihat fêrkirin. Lê ji bilî zimanê Kurdî ew fêrê zimanên din jî dibûn. Vaye 10 kurdologên dahatûyê îro ê dibûn derçû. îro înta min xwe da û ez difikirim ku min baş da û piştî ez dixwazim 2 salan zimanê Kurdî bixwînim lî macisterê de û piştî ez dixwazim lî ware zimanê Kurdî kar bikim. Ez pirşamê ku îro min xwendîna xwe xilas kir, ez dixwazim mamosteyên xwe Vadim Makarenko, Rizgan Jangolazgiyan û Iqbal Dure spas bikim. Ez bawer dikim ku caran ez bikarim bînim Kurdistanê jin bo xwendîna xwe berdewam bikim. Di mavaya 4 salan da derfeta piraniya wan çêbû ku serdana Kurdistanê jî bikin. û li zankoyên Başûrê Kurdistanê jî pratikê bikin. îro min zanko bi serkefte xilas kir û têda mamosteyan min mezin bû. Ez dixwazim spasiya xwe ji bo mamosteyên zanko Silahedîn bi taybetî Dr. Saet, Abdullah, Mewlûd û Mesdîn radihênin. Ez pir kêf xweşin ku min zankoya xilas kir, ez mamosteyên spas dikim, kefa min jî gelek çanda Kurdî rabite, ez li Kurdistanê berdewam bike. Oxirbe spas. Çarsalan ser Kurdistanê min gelek zinyarî xildan. Spas ji bo mamosteyên min bi taybetî Birez Lizgiyan, Birez Dure û Birez Makarenko. Ez dixwazim biçîm Kurdistanê û bi çawan xwe Kurdistanê bibînim. Herçend Rûsya yek ji navendên girîng ên kurdolojiyê tên askirin jî yekemin car li vê zankoyê mijara Kurdistanê û zimanê Kurdî bi fermî ket nava bernameya perwerdeyî. Hêj nediyar e ka zanko dîsa polekî nû ya Kurdî da mezîna anna lê wekî diyar e bawernameya bakaloryayê ji bo piraniya van derçûyan qonaxa dawî nîne. Kamişe Dadê, Rûdaw, Moskov.